Piştî hevalên wî tola wî vekirî, ji layê polîsan nehêlana gunehbarî hate desteserkirin û danpêdan bi tawana xwe kir. Ê bû me bêje çawa bû? Çi bêjin Seyid me hemî te ji bi te gotin. Bêje ve serişnî. Çi sîleh te hebû hema serê wê? Seyidî Kilaşinkof min bû. Ê timam ke çawa bû piştîngê çi lê hat? Xwedê Seyidî hema wekî min gotiye te em ez û hevalat xwe bûyîn em em ji girî de hatîne xwar. Hevalat min got em min sehkiyet xwanî henê ve. Min jî dîtin ew di pencerê de bûn. Gotin em min tu hera jor ve em dê ji derve berdanîn. Min Kilaşinkofa xwe îna der, ez çûme jor ve min sehkirê êkî li pişt dergehê ber min vedabû hema ez li wêrê kirima tarm. Baş Seyidî piştîngê Hevalên min çûn tola min vekirin, zîrekê ne, romana havîna tabiqê duwê û dîkêl havîna tabiqê binî û cemaet ew skwade timam kirin û ew kuştin hema ew bû Seyîdî wisa bû. Xwe tu hatiye desteserkirin çi tometa te çi bû? Ê Seyîdî wekî min gotiye te wane ew kuştin çine ser sindoqa wan a tişt bi xwe sîleha tişt rakirin piştî hatine ser sindoqa min skop heştê de dît. Ji mama skop heştê de dît. Çi mişkîle tê de? Seydî manê ew serê le'bê were hemiyat gotî kê skop heşt heye êkî êm 24 hebû êkî kar hebû min jî xwe mut kiribû min negotê min ê hey min jî nedabû skop heşt ji ber hindê ez hatime desteserkirin ez hîna me vêrê. Tu neyê peşîmanî? Rastî ez gelekî peşîman im Seyîdî yanî skop her şer nedikete sîlehê min niza ez bo çendê zikreş bim min neda cemaetê. Peyama min jî bo hemî genco ew e sibahî yanî heger te skop heşt hebe tu niza tu bizanî nekefte ser sîlehê te bide cemaeta xwe belkî mufayekê jê bînin wekî min neheye kuştin. Yanî peşîman î? Ez gelekî peşîman im Seyîdî gelek gelek.